Em sehkênê devera Amêdiyê bi şêweyekî giştî cografyayê ve yanî ya bi keskatî ye ya bi şînkatî ye ya bi darûbar e. Ev e jî wê çendê digehînî tên ku jîngeha vê deverê jîngeheka paqij e. Taybetî darê kajê eke em bê sehkênê xemleka dî ciwaniyeka dî ya daye devera me. We parastina vê darê Saxbêrkirina vê dorê pitir dê jiyanê dete mirovî, dê pitir xemlê dete deverê. Roko jê dikevîte heke em bên se'keynê ser cada giştî. Dê se'kê xelkekê bi xwe Meselen li bin sîbera va dara yekî ye cihê vehewandinê geştyar wextê tên meselen li van cihan rawestin, çayekê vedixwin, avekê vedixwin, xwarina xwe gelek cara me geştyarê dîtîn binê van dara ka jê rînş nexwarê ji ber çi? Ji ber sîbera wê çiku sîbera wê geleka xweş e, geleka ciwan e, rîn nexwarê demê dixwe lê diborînin. Û ev van cihan evê ev tişte lê têne firotin xelkekê meselen bi xwe îstîfade jê dibînin. Û paqijiya wê jî hem tête parastin û hem ev xelke jî mustefîd bidin û hem geştyar jî li van cihan tirîn nexwarê û bêhna xwe lê vedin û xelk jî mustefîd e û geştyar jî û hîvîdarîn bêhne parastin da ku pitir îstîfadê li deverê bikin. Tuş dihûkê derkevî cewekê diye, manzarekê diye, ew jî çavkeftina evan kojan ku ekem bên sehkeynê temenê hindekam sedan sala ye. Tu dê geştî bes be daxe we bi salane dê bêjîn sehkeynê ku beşekê wana têne sotin an têne şinavbirin. We hîvîdarîn ev manzare Ev ev keskatiye, ev şînkatiye, em hemî pêk ve harî kar bîn.